Nameya Cihuda. Ji Cihuda xulamê İsa Mesih û birayê Aqub ji gazîkiriyên ku ji aliyê bav Xwedê ve tên hezkirin û bi İsa Mesih tên parastin re. Aştê, rehm û hezkirin ji we re zêde bibe. Hezkirîno, çaxê min bi xîretkêşî xwest li ser xilasiya me ya hevpar ji we re binivîsim, min xwe mecbûr dît ku ez binivîsim û ji we hêvî bikim ku hûn ji bo baweriya ku yekçar li pîrozan hatiye sipartin tekoşînê bikin. Çimkî hin mirovên nepak ên ku kerema Xwedayê me bi bêedebiyê diguherin û mîrzayê me yê tenê Xudanê me İsa Mesih înkar dikin, bi dizî ketin nav we. Ew ji berê ve ji bo vê dîwanê hatine destnîşankirin. Îcar her çiqa sûn her tiştî dizanin jî, ez dixwazim bînim bîra we ku Xudan gelê xwe ji diyarê Misrê xilas kiribe jî, yên ku bawer nekirin, pişt re helak kirin. Û wî ew milyaketên ku serwertiya xwe neparastin, lê belê dev ji rûniştgehên xwe berdan, bi zincîrên herheyî ji bo dîwana roja mezin dibin tariyê de helanîn. Bi aynî awayî Sodom, Gomora û bajarên der û dora wan jî wek wan fihûşî kirin û ketin pey bedenên din. Ew bajar bi kişandina cezayê agirê herheyî bûn mînak. Lê evên ha jî bi aynî awayî dikevin pey xeyalan û bedenê murdar dikin, hukümdariya Xudan red dikin û çêrî yên xweyî rûmet dikin. Lê belê gava ku serek milyaket Mixaîl li hember îblîs derket û ji bo cesedê Musa münaqeşe kir, ra nebû ku bi çêrkirinê wî sûcdar bike. Lê tenê got, bila Xudan dengê xwe li te hilde. Lê evên ha çêrî tiştên ku nizanin dikin û wek heywanên bêfêm, bi tiştên ku ji ber xwe fêm dikin helak dibin. Wey li wan! Ew li ser riya Qayîn çûn û ji bo qezencê xwe avêtin nav xapandina balam û di serhildana Qorax de helak bûn. Evên ha di ziyafetên we yên hezkirinê de bêtirs dixwin û vedixwin ew leke ne. Ew mîna wan şivanan in ku bi tenê xwe xweyî dikin. Ewrên bê baranin ên kulber bayê diçin. Darên payîzê yên bêfêkî ne. Ew du caran mirine û ji ra ve hatine hilkirin. Ew wek şeqilên deryayê yên heç ên ku kef didin, şerma xwe direşînin. Ew wek stêrên serserî ne ku ji bo wan tariya reş her rû her hatiye hilanîn. Henoxê ku piştî Adem ji nifşê heftane li ser wan wiha pêxemberîtî dikir. Vaye! Xudan bi 10,000 xwe yên pîroz ve hat, da ku dîwana hemûyan bike û ji bo hemû kirinên nepak ku wan bi nepakiyê kirine û ji bo hemû tiştên hişk ên ku gunehkarên nepak li hember Xudan gotine, bala her yekî bikişîne ser sûcê wî. Evên ha pitepit dikin, gazinan dikin, li gor xwestekên xwe rêve diçin, devê wan peyvên mezin dibêjin, ji bo qezencê siyaneta xelkê digirin. Lê hûn, ey hezkirîno, gotinên ku ji pêşî ve ji aliyê şandiyên Xudanê me İsa Mesih ve hatine gotin, bînin bîra xwe. Ku ji we re digotin, di dema Dawîdê tinaskarên ku li gor xwestekên xwe yên nepak rêve diçin wê derkevin. Ew in, ên ku dûbendiyê dikin, nefsanî ne û ji ruh bêparin. Lê hûn, ey hezkirîno, xwe li ser baweriya xwe ya herî pîroz ava bikin, bi ruhê pîroz dua bikin, xwe di hezkirina Xwedê da bigirin û ji bo jiyana herheyî li hêviya rehma Xudanê me İsa Mesih bimînin. Li yên ku dûdirî ne rehmê bikin. Yên ku di nav êgir de ne bikişînin û xilas bikin. Li hinekên din bi tirs werin rehmê. Lê heta bila cenîka we ji kirasên ku ji bedena gunehkar lewitîne jî biçe. Xilaskarê me Xwedayê tenê, dikare weşketinê biparêze û bi şahiyekê mezin, bêleke we derxe ber rûmeta xwe, bila ji beriya deman ve, niha û her û her, bi destê Xudanê me İsa Mesih rûmet, mezinahî, karîn û desthilatî jê re be. Amîn.